Emeher'in Diyarbakır'ı bi hevkariya müdüriya çand û turizmê û komeleya huner û müzîkê konsera maqama rastî hat li darxistin, hunermendan 17 kilam û stranên ji hev xweştir gotin, eleqeya jin û zarokan jî gelek zêde bû. Müdüriya Çand û Turizmê bi hevkariya komeleya huner û müzîkeya Diyarbakırê konsera meqama rastî li darxist. Di konserê de 17 kilam û stranên ji hev xweştir hatin gotin. Gelek kes hatibûn konserê û piranî jî jin û zarok bûn. İşev Şeva Türk Sanat Müziği konseri bu. Ser şarkıyın geleneksel Türkiye İşev Bidarani. Millet emeci pür keyf hoş bu. Je makame rast şarkıyı peşkeş kir. Xelkê Amedê bi hevra li kilam û stranên ji hev xweştir guhdarî kir. Pir xweş bû, destê me razî bim, selav dikim, her daim birahevim. İşev Şeva müzikê konserê pir xweş bû, pir delal bû. Gelek xweş bû, em pir godarî kirin. خودش و تبا راضی به تشتکی خوش بو اج مرا چه کرم هاتم کیف خوش بون امرگاف خوازن چه به Hunermend dibêjin bi saya bernameyên wisa em li çand û kultura xwe xwedî derdikevin. Uzun süren çalışmalar sonunda güzel ürün bir ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Em ji bo bê konserê gelekî xebitîn eleqeya welatiyan jî gelek baş bû. Me ji bo gotina stranan kedeke zêde da. Em bi saya van konseran çanda xwe ji bîr nakin û nîşanî herkesî didin. Ez spasî mêvanan dikim. Konser bê perahat kirin. Tê gotin ji vir û pê ve wê konserên din jî bên dayên. Niha jî me berê xwe bidin bi lîsê welatî ji vê niha ve ji bo zivistana pêşiya me tepikan hazir dikin.